بدأت اليوم حملة شفاء Îro li nexweşxaneya niştimaniya Dêrezorê kampanyeya şîfa dest pê kir. Ji bo pêkanîna komek neştergeriyên taybet ji bo hejmareke baş a nexweşan. Girîngiya van kampanyayan di çend aliyan de ye. Aliyê yekem û yê herî girîng e wekû hejmareke mezin ji nexweşan neçar dibin biçin deverên dûr. Ji bo bi destxistina van xizmetguzariyên pizîşkî û pêkanîna neştergeriyên bi vî rengî. Ya duyem, Sûdê zanistî ye ku tê de hevkaran komek pêdawîstî û amûrên taybet tên ku alîkariyê didin pêkanîna neştergeriyên wiha dabîn kirin. حملة شفاء 4 ما يميزها أنها يعني Tiştek ku kampanyaya şîfa çar cuda dike ew ku ew li cî û dever û nexweşxaneyên ku pêwîstiya wan pê heye û berê nehatibûn armançkirin tê lidaxistin. Di kampanya Dêrezorê de di beşa neştergeriya giştî û zik de me îro dest bi yekemîn neştergeriyê kir. Em dê îro 5 neştergeriyan bikin û sibe jî em dê 5 neştergeriyên din bikin ku neştergeriya kezevê, neştergeriya pêsîrê û neştergeriya rîjên tîroîdê li xwe digirin. Her wiha hefteya borî kampanyayeke neştergeriya girên jinan hebû. Di vê kampanyayê de em dê neştergeriya mîzeldan, neştergeriya demar, neştergeriya hestî û emeliyatên destwerdana dil ji bo mezinan jî bikin. Dêrezor pêwîstiya wê bi çavdêrî û piştgiriyê ji aliyê rêxistin û aliyên alîkariyê ve heye. Hem ji Xwedayê alemê re be, em li nexweşxaneya niştimaniya Dêrezorê ne. Me bi rêya rêxistina şîfa ango kampanyaya şîfaya ser bi rêveberiya tenduristiyê ve neştergeriyekê rakirina girêyê kir. Hem ji Xwedayê alemê re be, me neştergerî kir û serkeftî bû.